Amadeyên berêz, xwişk û birayên hêja, roja we xweş be. Jiyanek jiyan meydanekî mezin e, her kes beza xwe li gor ku dikarê tê de dike. Hin tên û diçin bê ku pêmayekî bi şûn xwe de bihêlin, lê hinên dî navên xwe bi tîpên zêrîn di rûpelên dîrokê de dineqişînin û her di mêjî û bîrhatinên gelê xwe de dimînin. Îro em di çilrojiya lehengekî mezin de ne. Xebatkarekî bi nav û deng ku bêhtirîn temenê xwe di xîzmeta kurdperweriyê û derbas kiriye. Ciwanî, xortanî, kalbûnî rojekî dorî bizava tevgera miletê xwe nebûye. Ji wan kesên peşeng Ji wan kesên peşeng bû yên ku tevlî rêzên partî bûye, xebatek bê rawestandin kiribû. Tûşî hemî rengên nexweşiyê bibû ji layê rejîma stemkar ve. Ta ku nasnameya wî jê hate kişandin. Xwedê jê razî Îbrahîmê Hecî Sebrî endamê Komîta Nawendî Partî Demokratî Pêşverû Kurd li Sûriye. Yek ji wan kesên kar dikirin bo Yekîtiya Tevgera Kurdî kar û xebat di ber wan bîr û baweriyên xwe de dikir. Ew xebata bê rawestan, encama wê damezrandina Encûmenê Neştimanî Kurdî li Sûriye bû.